Eve dirîngeha Sebahê Akreyî ye li bazarê Nebî Yûnis li Mosilê. Dehan sal e ew bav û bapîrên wî li vî bazarî xeyat bûn û taybet cil û bergên kurdî dirust ken. Sebah xudankargeheka mezin bû, lê nûkeb tenê mekînek û dukaneka berteng de ew karê xwe diketin. Xudan me'mel bûm elhemdulillah û şukur yanî hefte ji deh mekîne bûm qumaş tebîn teb'an ew me'melê hinde nika bûye mekîneke ek mekîne ye ev qumaşe ye dikaneka biçîk be ev daiş jî xir hemî birin xir me xesaret kir. Helbet piştî azadkirina Mûsilê sal bo salê Kurd wê vedigerine vî bajarî. Daxwazî li ser cil û bergên Kurdî zêdetir dibe. Berdewam xurtên Kurda li dirîngeha Sebahî têne dîtin. Kak Sebah, Xeyat, çunke xeyatê me yê kevn e, xeyatê yê Kurda ye û çunke di erebê jî şûr ket û yanî ji dûrkê xisûsî xisûsî ez hatime bo bes Kak Sebah çunke ev xeyatê cilkê Kurdî ev cara duwê ez def wî çê dikim. Hemî divên yanî mezin, biçîk, yanî emir salekê, emir 15 sal, emir 50 sal. Yanî me'mîl min hene nûke lêre li mî sîkane bî têne nik min Kurd tên çê dikin, Ereb tên çê dikin. Walla wê rê ji bedlekê min çêkiribû Necef û Kerbela. Sabah gelek cûrên xakên kurdî dirust ketin, bi goreyî kualitiya qumaşî û her êk bi bihayekê cuda tête firotin. Lê ew hevrikiya bazarên herêmê diket, wekû ew dibêjît bi bihayekê gelek erzantir difiroşît. Berxwe herêmê Kurdistanê bikevne berxwe kurtek û şerwal e. Kurtek û şerwal serekê munasib e teqrîben e. Qumaşeke heye 50 hezar e, kamil 60 hezar e, qumaşeke heye bi 100 hezar e, heye bi 150, heye bi 200 e heseb qumaş e. Li demekî li vî bazarî bi rêjeka berçav Kurd hatine dîtin. Gelek caran digotinê bazarê Kurda. Karê Sebahê Akreyî gelek zêdetir bû. Ew çaverê diketin li ayîndekê nêzîk Kurdên Mosilê vegerine ser cih û warên xwe. Daxwazî wekû caran li ser cil û bergên Kurdî hebîtin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.